لە سودی کراوی کوردستان سوچوار میوانداری بەڕێز هەڵمەت کێستەی بەرپرسی پەیوەندیە گشتیەکانی ویست کوردستانمان کردووە. بەڕێز هەڵمەت بەخێر بێن. زۆر سپاس. سپاس مامەدەبوون. ویست کوردستان چییە؟ ویست کوردستان بە سانەهی بسادەیی درستی بگەیت. ویست کوردستان ئەوی پێشکەفتنێ ئەو جێشانازیە ئەڤروکە هایتێکس پێشانگەیەکە وەکی هایتێکسە یان هەر پێشانگەیەکە دی لە پایتەختی هەرێما کوردستانە بێدەکردن بڤان کۆمپانیە نێودەوڵەتیژی نەتەنەیە کوردستانێ کاری ویست کوردستان ئەوە vê çendê nîşa cîhanê bidet. Vî rûyê rastaqîneyê Kurdistanê gehînte cîhanê û serinca wan ravkeşît werin Kurdistanê bibînin Kurdistanê binyasin bi hemî şiklan. Çeneke damezrawe taku êsta çikar û çalakiyektan hebe ku Wîst Kurdistan. Serbarê karnameya me havîna ev sala me ahenga ragihandina Wîst Kurdistan li meha şeş hebû li vêrê. Ev e nêzîkî kêmtir ji salek em ser vê çendê kar dikin. Bêguman ji ber ku qunaxa her ya destpêkî ya êkî ew e ku em jêrxaneyeka geştiyarî ya gunca ya pêdivî bû karên geştiyarî li Kurdistanê dabî bikin. Em mil bi milê hikûmetê li gorî karnameyên wê em kar dikin. Bû vê çendê jî me destavêtiye wê çendê ku bû babetê geştiyarî ya ji herî giring ew e dema kesekî guh li Kurdistanê bû yan hez hebû bêta Kurdistanê em wê rêyê bû asam bikin. Dê çawa şêt zanyarî em destxuvenît, dê çawa şêt vîzê destxuvenît, dê çawa şêt hêt veguhastin û man û ev tişta hemî. Yani ew niye Wîst Kurdistan tenha kar li ser kertî geştiyarî û nasandinî navçe geştiyarekan bike. Nexir bêguman ew tinê beşeke ji karê me yek ew ê bijîn em promotkirdina Herêma Kurdistanê wek navnîşanekî yê geştiyarî li deverê. Lê yadî ew e ku em hevkar bîn di durustkirina jêrxaneyê de ya herî giring ku em şanaziyê pê dibin niha me malperek heye malperê Wîst Kurdistan ku bêjîn ew cihê serekiyê ku her geştiyarî zanyariyek ser Kurdistanê bêt zanyariyên kulturî yên dîrokî yan jî yên werzî li gorî ew hemî aheng û festîvalên folklorî û kurdî yên ku me heyn li ser malperê me destxuvetînin û şên bi rêyeka gelek sanehî şên bi xwe tûrekê heciz bikin û bêhna Kurdistanê li gel kar bijîn taybetmendên pîşekar yên ku çendîn zimanan zanin yên ku paşxaneyeka dîrokî kulturî heye pir zanyarî li gel wanan dest pavêjina van geşta ji hemî bajarên Kurdistanê da ku wekî min destpêkê gotî eger hindekan wêneyekê neyê timam jî ji Kurdistanê hebît em wî wêneyê yê rastaqîne bû xelkê diyar bikin û bîta rêxweşgerek bû babetên aborî jî bûên Herêma Kurdistanê çunku ya gelek giring ew e bû me wek Wîst Kurdistan em tenha nebe ser geştiyarî kar bikin lê her wasa bû cîhanê bideyne niyasîn ku Herêma Kurdistanê cihekî gelekî baş e bû veberhênanê jî. Lem rûweke êwa me ken bêguman karekî giring e bo hikûmetî Herêmî Kurdistan. Hikûmetî Herêmî Kurdistan ta çend hawkartan e pêwendî û karkirdintan pêkەوە çۆnە لەگەڵ حکومەتی Herêmî Kurdistana? Bêguman peywendî me gelek baş in û heta dimahîk rade hevkarin û piştevanin bû karê me ji ber ku her wekî min gotî hem wek karnameya hikûmeta Herêma Kurdistanê hem jî wek armancên me wek demezrawa Wîst Kurdistan ya me ew e ku kertê geştiyarî li Herêma Kurdistanê pêş bikevît û bibîte fakterekî serekî di aborê Herêma Kurdistanê de. Da ku em hêdî hêdî ji bijîn jê derên klasîkên neftî dîr bikevîn geşt û guzar jî bibîte jê derekî serekî bû Herêma Kurdistanê. Bû vê çendê jî lewma peywendiyê me gel Herêma Kurdistanê gelek baş in û hevkariya me geleka rastaxwe ye bû vê çendê ku şên seranserî Herêma Kurdistanê sûdmend êsta hemen li pêşangeyekî teknolojî êwa ku Wîst Kurdistan توانیتانە چه سوودێک لە تەکنەلۆژیا ببینن
بۆ چ ناساندنی هەرێمی کوردستان بێ چ سوودوەرگرتن بێ لە ئۆفەری ناوچە گەشتیاریەکان و گەشتکردن توانیتانە چی بکەن ئەپتان هەیە لە ڕێگەی ئەپ و خەڵکە توانێت سەردانتان بکە و شتەکانتان ببینێ ڕاستی جارێ دەمان بەحسێ ناساندنا کوردستانی بوو جیهانێت کەین ئەو تەکنۆلۆژی ئەم وێرت بینین ئەو جێشانازیە بوومە ئەم ئەوێ هەمیە هەروەسا وەک پەیامژی گەهینین بۆ جیهانێ و هەمی هەفکارێنمە لێ بێگومان بوو بابەتێن ئاسانکاریە و بابەتێن پێک بە گرێدانە هەمی خزمەت گوزاریان لە هەرێما کوردستانێ تەکنۆلۆژیا ویسەردەمی گرنگە و سەرەکیە لەماژی ئەم گەل پرانیە وان کۆمپانیا هەمیە کار دەکەین ئەم حەز دەکەین وەکو بێژین تۆڕەکە تەکنۆلۆژیای وێرێ گرێ دەین داکو هەمی خزمەت گوزاری بەردەم گەشتیاری بن ماڵپەڕی مەفخۆژی کو بێژین ڕەنگڤەدانەوەی تەکنۆلۆژیایەیە و کارên dijî projeyên me dijî bû nimune application'a Deals KRD ku ew jî nihal vêrêne li Hightexêne cê dilxweşiye ku hejmareka geleka giring ya geleka mezin ya karîneran heye bab ew applicationeke ku babetên discount û daşkandinê ne bû her kesekî rast e bû hemî hewlatiyên Kurdistanê çê nû ke applicationê download bikin û mifadar bin bigire ji çeştxaneyekê heta ku peymangeheke xwandinê yan ku nexweşxaneyekê bû babetên teknolojiya cil û bergan hemî tiştan lê ev e serbora geştiyarî jî li Kurdistanê sanehî dike ez hez dikim ev tekezê li ser wê çendê bikeyn ya me em hez dikeyn ew kesê bêta Kurdistanê nebez bêjît oxla Kurdistan çend xweş e lê serbora min jî çenda asan bû çenda xweş bû wate yanî her dest pê bike ji wergirtina zanyariyan ser herêma Kurdistanê dest ve înana pilêtekê vîzekê heta ku dematgehê te Kurdistanê wî vê tiştekî bizanît geştiyarî tiştek bizanît dest ve înana zanyariyan û dest ve înana wan derfetên bînîna Kurdistanê ev e hemî ev asankariye bêguman bi rêya teknolojiyayê bi rêya dijitalî gelek asantir e û em jî sûdmend bûn ئەمە تا چەند وای کردووە وست کوردستان ئەم کارانەی وست کوردستان تا چەند وای کردووە کە لە ڕێگەی ئەپەکانی و لە ڕێگەی تەکنەلۆژیا و لە ڕێگەی ماڵپەڕەکەیەوە ئەوەی نیشانی جیهان داوە کە کوردستان ناوچێکی ئارامە چونکە ئێستاش ڕەنگە زۆر کاتە بیستمەوە لە هەندێک لە وڵاتان لە ڕێگەی ناسرا و خزم و کەسەوە بەترسەوە دێنە هەرێمی کوردستان پیان وایە هەرێمی کوردستان شەوک و ناوچەکانی دیکە نەئارامە وست کوردستان لەمڕۆ توانیوێتی چی بکە ڕاستە بێری ئەم چەندین ڕێیان سەروێ چەندێک کارکەین وەکی جەنابەوە ئاماژە پێ چەندێدای فعلا ئەvە ئاستانگەکە یەکوم me destavêtiyê karî êk ji wana ragihandina em nêzî geragihandina cîhanî kar dikein bû vê çendê daku ew cudahî bête zanîn bête dîtin ku herêma Kurdistanê fi'len ji vê navçê hemiyê ferqtir e babetên emnahiyê babetên azadiyê babetên fra neteweyî û fra oliyê babetên kulturî û wê zengîniya me hey ev ê bidêne niyasîn yadî jî çi ye rêya belkû herî serekî ew e ew geştiyarên tên eger serbûra wana hinda xweş bû bêguman ew dê bine balyozên me bû herêma Kurdistanê bû babetên geştiyarî li hemî cîhanê yanî her ew kesên tên ew çên dubare wî dengî belav bikin em bihîrî ser vê çendê jî kar dikin بەڕێز هەڵمەت کێستەی بەرپرسی پەیوەندی گشتیەکانی وست کوردستان لە ستۆدیۆی کورای کوردستان شوە لەگەڵماندا بێ زۆر سپاس بامەدەبووتان بەخێرات سپاس